Diziya sedsalê ya Çelîstonê. Belê, ev cara ewilîn e ku berê bûyerek pêk were min nûçeya wê weşand. Fêrek, fênek, her kes hatiye şêlandin. He, te got çi Aşîl? Li vê guhdarî bike, diziya sedsalê ya Çewîngtonê. Dema ku hemwelatiyên bêguneh di xewê de bûn, şeva çûn dize ket çend malan û hin xezîneyên birin. Gavê li ku derê ye? Wî ez şênandime. Wî hemî tiştên min ê bi qîmet biriye. Ev tiştekî sosret e, divê ne garî be. Hawar! Me! Hawar! Min her tiştên xwe winda kir. Pêşiya xwe binêre. Garî çûye berhevkirina fistiqan û her tiştê di xanî de biriye. Hemî xelatê min ê pêşbirkê de min qazanc kiribû û tevlî alevê min ê siforekê birine. Ez fem nakim, hûn dizanin çi bûye bi wî? Bilezînin, dibê em wê bibînin. Me li hev kiribû, pêşî ji bo îfadeyê divê em biçin ba Fenek. Ez dixwazim îfadeyekê bidim. Ev ne dadmendî Ez jî dixwazim. Çima divê em bisekinin? Ev bi tevahî tiştekî Sîdney, welwele neke. Boy Aşîl derket. Bêdeng bin, bêdeng bin. Wê her kes li benda dora xwe be. Her kesê îfadeya xwe ji ber kiriye. Tê bîra te Sîdney, dizê te gelekî zirav û dirêj bû. Rast e, lê garî hemû alevên ku ji min girtibûn dîsa dan min. Qet qala garî meke, temam cik. Dizên te pir kêm bûn û kumên keskî zimrûd xistibûne serê xwe. Ew girs bû fenek, mezin û dirêj bû. Porên wî zer bûn û taximekî porteqalî lê bû. Yanî te ew dît, ne wisa? Ne te destpêkê got ku tu raza bûyî? Baş e, zor spas Bêrnê. Yê dorê de. Cik, te bîr nekir, ne ew çar kes bûn. Fenek, ew çar kes bûn û wek komên keskî zimrûtî xistibûn serê xwe. Ne lezîne Jack, çima tu ji serî de dest pê nakî? Tu ketibûyî xeweke giran û te derî vekirî hiştibû, wisa ye? Erê, rast e, lê tu ji ku dizanî? Em ser ketin, fenek hat ser xwe. Rast e, gere niha te heyfa me ji gorî hildî. Wî rêzdarî nîşanê mercên peymana me neda. Min we hişyar kiribû, garê ji rê dernexin, ew dîsa vegere jiyana xwe ya sûcan. Lê ew çawa dikare hemû tişt bi serê xwe bike? Dibe ku wî hevkarî kiribe. Garî, hevkarî, li vir binêre, fenek li vir e. Ev doz pir tevlihev xuya dike. Bi rastî, Fênek, dikarî ji min re bêjî tu çima wisa difikirî? Binêre Aşîl, wan hemûyan pencere û deriyên xwe vekirî hiştibûn. Hemû kes ketibûn xeweke giran û di heman demê de karibûn dizan bibînin û wan terîf bikin. A, rast e, ez li vê nefikirîbûm. Bi rastî jî Aşîl, gelo çima? Heta niha te şaştiyên wisa nedikir. Baş e, qet nebe em tiştekî baş dizanin. Em nikarin ji bo vê Bazîl û George sûcdar bikin, ji ber ku wan bajêr terk kirine. Tu diçî ku derê? Ez dixwazim tiştekî kontrol bikim. Te tiştekî ferq nekir Aşîl? Na, na. Guhdar bike. Garî? Garî? Ez xwe mukul têm, ez gurekî bikêr im. Bêdeng be, tê lîstika me bi dawî bikî. Nexwe tu bûyî, te hemû bajarvan şêlandibûn. Cîgerim tune ku ez vî karî bikim fenek û hemî hatin aqilê min serê min birin û min jî sekirê sîdnê ê porteqalê giş xwarin. Panîkê neke garê, heta naka her tişt li gor planê diçe. Binêrin, diz li vê derê ye. Dizê xirab, hayê me. Tiştên te dize tê paş de bidî. Hûn çima wî sûcdar dikin? Delîlî we hene? Em nikarin ji te re bêjin fenek, lê em dizanin ew gar ye, çavkaniyên me yên veşartî hene. Bi rastî? Diz kesekî qelew e, xwedî porê dirêj e û taximekî pembe li xwe kiriye. Ew dirêj e û zirav e, swîtirekê wî porteqalî hebûye. Ew dişibe garî? Baş e fenek, xêncî garî kesî nizanibû ku em ê derê xwe kilît nekin. Oy na, na, na! Ez wek we nafikirim. Ev komplo ye û wisa xuya dike ku ji bilî te hin kesê din jî ha ji vê mijarê hebûne. Bidine pey min. Du sud sê benîşt, 30 qutiyên çîkolatayên şiklên hirçan da, saksafonek, taximek kilîtê îngilîzî. Ev ne fikrekî min ê xweş bû ku bawer kirin em bajêr terk dikin. Fikirekî rewşedar bû Bazîl. Halê me nema, lê rastî jî rewşedar bû. 300 gulokên ta, çentekî jumbo yê garis. Ev pir kêfxweş bûn ku çûyîna me dîtin. Wekî min gotibû hemû kesî deriyê xwe vekirî hîştin. Pênc maseyê ji bo xwarinê, sê saetên artêşa Swêsreyî. Bazîl, min hêvî nedikir ku ew ê ewqasî hêsan be. Erê bi rastî jî hûn pir bextewar in. Bextê we heye ku ez hevalekî ewqas sadiq im. Ji hemûya re zor spas. Aşîl, tu bi rastî jî difikirî ku ez ê çîroka we bawer bikim? Xuya ye tu yê tenê bi serê xwe nikaribî karê detektîfiyê bikî. Tu naçî? Bêguman naçim. Hîn divê ez gelek tiştan fêrî te bikim, detektîfê min ê biçûk. Her tiştî Fenek! Bijî Fenek! Wê demê em niha çi bikin? Te çi girtiye tu yê biçî wan danî dewsa wan. Te fehm kir? Oy na!